Hristiyanên Protestan roja yekşemê ji bo cejna Esterê li Amedê li dêra Diyarbekirê kom bûn. Ji gotinê ku Kurd ji bo cejna Esterê dibêjin cejna Hêkasor. Hoş geldiniz. Bugün bizim bayrağımız. Burada gördüğünüz gibi bayram aslında Diniş Bayramı, Paskal Bayramı diye geçiyor. Ama bizim için en güzel belki kelime Ev dêr li ser esasê evangelîstan sala 1994 da hatiye damezrandin lê di sala 2003 da deriyê xwe ji cemaeta xwe re vekiriye. Di cemaeta Protestanان da hejmarek selanîne lê dibêjin bi sedan endamê wan hene. kaldırın başınızı ey kapılar, açılın ey eski kapılar. Di dêra Diyarbekirê de di dema pandemiyê de jî civînên online çêbûn. Duayên xwe li ser internetê hê jî zindî belav dikin. Şimdi bizler gerçekten düşmüş varlıklarız. Eslê xwe da em hemû zîndîn ji beheştê derkirîne. Ji baxçeyê Adem piştî fêqiya sêvê xwarin em hatin derxistin. Ahmet Güvener keşeyê derê û di sala 2011 da komeleya Xristiyanan jî vekiriye. Di cejna Esterê de jî weazan da. îro em ra kom bûn em û cemaeta me îro em pir kevxweşin çima em kevxweşin em xwe em dibin ki em rêya rastin em ser rêya İsa Mesîhin İsa Mesîh wî şan ser çarmehê wî kuştin piştî sê roja İsa Mesîh mirinê filitî û rabû ya îmana me em ser îmana xwinin em dibin ki İsa Mesîh viya xelas kir. Gana carna insan dibin ki ya insan çawa dimir û radibe ser xwe. Viya rast e viya wexta me re têkeve aqlê me re namîn nagire yalnız viya em îman dikin. Em viya dikin xîndî viya jî îro em ra kom bûn kombûniya me em pir kevxweşin. Çikî em dibin ki İsa Mesîh îro me xelas kir. İsa Mesîh îro gunê me paxîş kir. Cejna Esterê wekî her sal vê derê jî bi Beytê Olî hate pîrozkirin. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.